Zêdetir ser daxuyaniyên Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu bi taybetî jî dema pêşembê axiftin kirin ku niyetek heye ji bo lêknizîkirina opozîsyon her wesa hikûmeta Şamê bi taybetî jî ev jî ji bo aştiyeke mayînde yan jî rêgirîkirin parçekirina Sûriyê. Doktor Zara Saleh akademîsyen êdî wê ji Birmingham ji Brîtanyayê bi rêya Skypeê gel me de be. Doktor Zara gelek spas ku gel me de ne. Carê em daxuyaniyên yên Mevlut Çavuşoglu em behs bikin bo çi di vî demî de hatin piştî civîna Erdogan û Putin tiştek heye ku niyeta Rûsya taybetî jî ew e ku Tirkiye nizîkî desthilatê be, desthilatê ew jî nizîkî opozisyonê bikin, pirsgirêk bête çareserkirin. Belê silav bo te û bo hemû temaşevanan. Bê guman yanî destpêkê de em dixwazim tiştekî zelal bikim ku pêwendiyên Sûrî yanî yê rejîmê û Tirkî ti carî qut nebûne yanî her tevlo hemû nakokiyên di vê di van deh salê bihorî de li ser astê ewleyî îstixbaratî her pêwendî hebûn ew jî girêdayî bûn ew îtîfaqiya lihevkirina Adana ya 98. Ya diduwa piştî ku Erdogan bi xwe dizanîbû ku ne Amerîka û ne Rûsya ew rehniya kesk nadî de ji bo êrîşeke berfireh li dijî Kurda lê li Tehranê jî hate tekezkirin ji aliyê Îranê û Rûsya ve û li Soçî jî. Lê ji ber ku Erdogan ji ber ku Putîn dizanê ku yanî armanca sereke ya Erdogan ya Tirkiye doza doz û hebûna Kurda ya. Jê re got ku yanî tu tu çê nabê tu tu êrîşan bikê weke ku tu dixwazê lê em ê rêyeke dî heye alternatîf heye ku ew armanca te pêk werê ew hêzên Kurdî li wê deverê nemênin û va rejîmê eger tu bi rejîmê re li hev bikê wî çaxî ew hêzên rejîmê dikevine şûna wan hêzên Sûriya Demokrat şûna Kurda de ev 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 pîlana ha hemû aliyan razî dike dijminê Kurda. Îran jî razî ye di vir de, rejîm razî ye û Tirkî jî razî ye di bin sîwana Û opozîsyon razî ye nêzîkî hikûmetê bi doktor eger wisa bit. Heta eger Tirkiye û Rûsye jî piştevaniyê bikin. Di di vir de opozîsyon razî ye sebaret doza Kurdî yanî eger Kurd li wir nebin wê razî bê. Ji ber ku eger em vegerin ew opozîsyonê ev opozîsyon bi xwe çi ye yanî ji wan hêzên tundra û hêzên ku berê Be'sî bûn li cem rejîmê bûn cihê xwe tenê guhertin yanî gava ku nakokî di navbera Erdogan û Yanî yanî doktor doktor bes vêrê ez pirsyarekê bikim. Yanî bi tenê ji bo dijatiya doza Kurdî opozîsyon jî hazir e ku ev e deh sal in şerê dike dijî desthilatê pêk were digel desthilatê. Ev yek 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 ji xalên opozîsyonê ji ber wilo jî opozîsyon bû yek kaxezên ku Erdogan wa bi kar anî di va salê bihurî de yanî eger bê bîra te opozîsyon hemû jî li wa ji hemû deverên ku di bin distê opozîsyonê de bûn dora derdora Şamê gelek dever hemû bi di bin yanî Tirkiye û Rûsya bûne hevpar û alîkar ku vê opozîsyonê cihê wa veguhezin deverên Kurdî û Bakurê Sûriyê. Îro ew kaxez yanî Erdogan opozîsyon bi kar anî ji bo berjewendiyên xwe ne ji ber ku wî dixwest tu guhertina di rejîmê de çêbike. Yanî em çi vê dibêjin ku temamen opozîsyon eva ku navê opozîsyon e heta eger Sûriyê jî dij be wana bi terorîst bizane hemî di bin destê Tirkiyê ve ye. Belê ji ber ku te dît di zimanê siyasî û berjewendiyê de kesê ku yanî dibê xwediyê te yanî alîkariya te dike di warê çek çekdarî de bê warê pera de bê ew dibê xwediyê biryarê. Opozîsyona Sûrî bi taybet Xwanil Muslimîn û grûpên wavek rê dayî evê tundraw hemû jî ketine bin destê Tirkiya de. Tirkiya yanî wa kontrol dike di wa devera de. Ji bo wilo jî îro gava hin dengên sivîl derketin ji wa li devera îro wek niha di rapora we de jî hate diyarkirin ew ê ku nerazî bûn wê dengê wana yanî bi kurdî em dibêjin helez bihurî ji ber ku ew hêzên tundraw yanî ew grûpên li wê de ê ku yanî destê Tirkiyeyê ne di wê deverê de ê ku niha Ertêşa Azad navê wa belkî bi dehê grûpan e ew bi xwe yanî ti Ti hestên Sûrî Erebî li cem wan nemane yanî. Doktor Zara, ew xwepêşandan ku ev e du roj in heyîn, dê şên tiştekî biguhorin yan jî dê şên bibine destpêkek ji bo derxistina heta hêzên Tirkî jî di nava wan navçeyan de, heta bi opozisyonê jî ve ew hêzên çekdarê nêzîkî Tirkiyê? Na, wê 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 nikaribin yanî te dît yanî wa dest pê kirin ku wa kesan bigirin yanî. Ji ber ku Tirkiye desthilatdariya wê deverê dike û ew destekên wê ji wan grûpên tundiraw serdestî deverê ne yanî kesên sivîl yanî nikarin yanî wê nikaribin tiştekî yanî ti sûd ji van xwepêşandana wê nebê dîsa jî wê ev ev kesên ha ji ber ku ji ber ku ne xwedî biryarê ne wê qebûl bikin wê razî bibin yanî. Temam. Doktor wekî te jî îmaje pêgirî da xwina xwe da. Mesele hemî dijî doza kurdî ne bi taybetî jî heta navçeyên ên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Baş e bandora vê nizîkbûnê çi ya Tirkiyê digel desthilatê be, çi ya desthilatê digel opozisyonê be li ser navçeyên kurdî dê çi be û çi li ser hêzên kurdî pêtiviye bê kirin vî demî de bi taybet? Ez bawer dikim yanî ev metirsiyeke mezin e ser doza kurdî, ser kurda bi tevayî. Ji ber ku ew armancên van dijminên kurda yanî her sê dijmin Îran û Tirkî û Sûrî Got dijî di hebûn, hebûna kurdî ne yani bê bîra me di 2017 de gava hemû dijî referendumê derketin. Li vir di vir de jî yani ew arma ew armanc û stratejiya xwe pêk anîn. Yani deverên kurdî îro demografiya wî hate guhertin ji Efrînê bigire Serêkaniyê Girê Spî nexşeya Kurdistanê hate birîn li seranserî Bakurê Sûriyê heta wê deverê. Ev hemû jî yani hemû alî dijminê Kurda jê razî ne. Wê di vir de ez bawer dikim nêzîkbûn jî wê çêbibe hêdî hêdî ji ber ku hîn jî ew armanc heta bi dawî pêk nehatiye. Ji ber Rûsya dixwaze hêdî hêdî ew dever bikevine bin distê rejîmê de ji bo karibê fişarê li Amerîka bike ji ber ku Amerîka hîn di wê deverê de ye devera ku Ha te te behsê Amerîka kir doktor di vê hawkêşeyê de Amerîka bêdeng e bi taybetî jî heta li ser van daxuyaniyên Rûsyê û Tirkiyê û lê nêzîkbûna Tirkiyê deselatê deselat û Êdî opozisyonê Amerîka tu bêjî siyasiyan hema ya ji Sûriyê vekişe yan ne? Dikarê bêje siyasiyan xwe vekişandiye ji ber serdema Biden de dikarê bêje ew dosyaya Sûriyê gelekî hate piştguhkirin yanî di vê de di vê derbarê de. Lê tiştê heye eno Amerîka hêzên xwe leşkerî ji wê deverê nakişêne heta di vê serdemê de heta hilbijartinên bê jî Ji ber ji ber tecriba Efxanistanê naxwazin vegerênin. Lê ti fişarê li ser Tirkiye nakin ji ber ku hîn berjewendiyê wan bi Tirkiye heye weke endamê NATO hîn di di şerê Ukrayna û Rûsya de pêwîstiya wan bi Tirkiye heye. Tirkiye sûd ji vê rewşa siyasî navdewletî baş digirê bi zîrekî yanî. Lê di vir de weke ji bo ez vegerim wê pirsa te Kurd Kurd ê wê herî têk herin ji ber ku Kurda xwendina wa ji rewşa siyasî gelekî şaş bû û li paş demê bû. Her du alîn, Encûmena Niştimanî Kurdî ku di ma nav wan hêzên Îtîlafa Sûrî de ya tundiraw ku destekê Sûrî bûn, ti sûd negirt. Tenê yanî ji binî jî û heta niha jî berdewam e di vir de. Ji aliyê dî ve Bes doktor tu nabînî jî weke weke derfeteke baş jî li pêşiya Kurda heye. Heta eger opozîsyon û desthilat nizîkî yek bin êdî Opozisyona rasteqîne di nava Sûriya pêşerojê de ew ew jê behs kin bibite Kurd. Tiştekî wisa ne mumkin e. Kurd Kurd ji destpêkê de opozîsyon bûn lê Kurda sûd ji vê rewşa guhertinê nekir. Ev 11 sal ev derfeteke baş hate ji Kurda re. Şerê DAIŞ hebûna vê derfeta navdewletî li wê deverê yanî hêzên Sûriya Demokrat yanî Rêveberiya Xweser nikarîbû Lihevkirineke siyasî, hevpeymaneke siyasî bi van bi Amerîka û van hêzên dewleta re bike ji bo parastina mafê xwe îro ma kaxezek di wir de ji ber yanî weke PYD weke rêvebir nikarîbû xwe ji kirasê pkk derxe yanî ji alên pkk û suretê Ocalan li wa devera ku xwe bike Doktor bes kurtî kurtî ev lêk nizîkbûna tête behskirin. Dê em bînîn pêşerojeke nizîk de bibite projeyek hema li Cinêf, li Soçî, cihên wisa bê behskirin nava welatên zilhêz de. Ev bi xwe yanî berdewamî ye ji wê proseya Astana Soçî ya ku pîlan bi xwe plan Rûsî ye û her Îran û Rûs Îran û Tirkî ku hinekî berjewendî wan dijî hev in jî lê di vir de digihine hev. Ser doza kurdî ser gelek doza wê ev ne ev bi xwe yanî ev Soçî Astana derket ji bo wê bibê weke alternatîf li şûna Cinêfê yanî ev dibê guhertineke li erdê ku Rûsya vê vê pêvajoyê bi rê ve dibê di hemberî dijî plana Cinêvê yanî ez bawer dikim Ev navê bêhtir cihê xwe bigire di di çareseriya siyasî ya Sûriyê de ji ber ku Amerîka hebûna xwe li wê dê sist dike û ew bandora wê sist dibe di vir de bêhtir rol ji Rûsya re dimêne ku di vê dema niha de berjewendiyê wê û ew Tirkiye û Îranê gelekî nêzîkî hev in. Ji xwe weke me gotî doza Kurdî va aliyê hemû digihênê hev lê Kurd weke birayê hev, weke hêzên siyasî nikarin hevdû qebûl bikin û sod ji vê derfeta hev bigirin û xwe bikin wan nûnerê rojavayên Kurdistanê ne bibin ew jî bê ne xwedî biryar nikarîbin ji vê sod ji vê sod bigirin. Skype ji Brîtanyayê akademîsyen Doktor Zara Salih digel me de bûn. Gelek spas bo Doktor. Xoşhal bûm.